Şêniyên Kobanê, civaka sivîl û gelek aliyên siyasî bi çalakiyên aştiyane berdewam in. Her wiha têkez dikin ku dê çalakî berdewam bikin ta ku Tirkiye kiryara avakirina dîwarê birînê rawestîne. Em ji hikûmeta Tirkiyê re dibêjin ti derban sînor nikanin Rojava û Bakurê Kurdistanê ji hev parçe bikin. Em ji dewletên navnetewî re dibêjin divê îro ro li Kobanê şehîd jî hebûn û birîndarên me jî hebûn û ev topane bi çi heqî davêjine me? Em li vir narin. Meselê em vir herin, em vir ilim narin. Heyanî ve dîwara lexw dibe û her kesek dare mala xwe. Em vir narin. Em miletî Kobanê, xelkî Kobanê, em fêde ne, miletkî me nas dike. Em vir narin heyanî ku vana ji vir darin. Em tew ji vir narin. Artêşa Tirkiye bombeyên dûmanê û car ji caran guleyan li dijî çalakiyên sivîl yên ku xelkê Kobanê li ser sînorê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de radibin û di encamê de ta ana du sivîlan ciyana xwe ji dest dayî û hejmarek mezin birîndar ketiye. Eded cerha telq narî heta. Hejmara birîndaran ta niha gihayê niha ne û du kesan jiyana xwe ji dest da. Her wiha zêdetirî 100 kesî veguhestin nexweşxaneyê bi sedema bikaranîna artêşa Tirk bombeyê gazê û guleyan. Ev hefteyeke şêniyên Kobanê bi çalakiyên aştiyane li ser sînorê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de radibin û nerazîbûn û şermezariya xwe li dijî avakirina Tirkiye ji dîwarê birînê li ser xakîngariya Kobanê re aşkere dikin. Ji danê sibê de her diçe rewş aloz dibe li ser sînorê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de ji alê xwe ve artêşa Tirkiye ta ana bombeyên duxanê ango qenabil muzîl dimû bi kar tîne. Li aliyê sînore dîn sivîlê Kobanê ji danê sibê de ta ana hejmara wan zêde dibe û şermezariya xwe bo lêkirina dîwarê birînê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de diyar dikin. Baran Misko, NRT, Kobanê.